باش خوندەکارên hêja carekî din em bihevre ji xwe me îro waneyekê nû bibin ku ew jî têkiliya navbera dibistanên wêjeyî de û Hezrê de em ê bi hevdûre li vê waneyê guhdar û temaşe bikin. Ji xwe gelek nivîskar û helbestvan bûne pêşengê rêbazê Hezrî. Yani gelek nivîskar hewl dane got guhertina çê bikin. Ji ber vê jî gelek ekol an jî gelek dibistanên wêjeyê derketine. Ev wêcevan evê gorolik baş lîstinê guhertinê de ji xwe bandorek rasterast di derbarê wêjeyê diçêkirine. Wêcevan di heman demê de mirovên ku hezrî ne, ew kesên ku dihezirin bi derketin û pêşketina hezir ve di wêjeyê de jî pêşketin çêbûye. Yani fikirîne, hezirîne, xwestinê ku guherînê çêkin. Di zimanê me de jî ji ber ku wêje xwedî bingeheke em bêjin dolemend e, ev rewş em bêjin zûtir pêk hatiye û li aliyê dişî guhertin û pêşketinên em bêjin wêjeya cîhanî jî bandorek êrînî li ser pêşketin û wêjeya Kurdî jî kiriye. Heger em binerin jî çawa derdora me û gotbêjî pêş dikeve helbet em bêjin gelê Kurd jî bi wa bandor dibe û ew jî pêşketinê bi xwe re çê dike. Li ber vê jî me got gelek pêşketin di vê derbarê re çêbû. Ka çawa di nîvê sedsala hejdan de em bêjin vejandin an jî rê li ber derketina klasîzmê vekir li hemberî wê jî em bêjin çi derket helbet dema got tiştek derdikeve demek de tişkî di jî wê derdikeve ji ber ku hezrê mirov ji hevdû cuda ne. Yani hezrê ku em bêjin ev wêcevan dihezire li cîna dijî wêcevanek dil jî derdikeve an jî dijî di dol jî hinka derkevin dixwazin ku tiştekî nûjen an jî pêşketî li gor demayîna pêşkêş bikin. Piştî ku klasîzm ji xwe derket bi dû de romantîzm jî derket û li hemberî romantîzmê realîzm jî derket û birêya vê jî naturalîzm jî derket holê. Li hemberî van rêbazan jî rêbazên wêjeyî em bêjin sembolîzm derket holê û bi vî awayî bi derketina em bêjin rêbazê hezrî re pêşketin di wêjeya me de jî çêbûye. Yani me ev qas em bêjin ekol an jî dibistanên wêjeyî me rêz kirin bo çawa em bêjin klasîzm derketiye û çawa naturalîzm derketiye û çawa romantîzm derketiye û her wekî din çawa yek li dijî a derketiye lê em bêjin her yekê sûdik dayê a de. Yani ne em bêjin dema li dijî hev derdikevin bi rengekî weşer û pevçûn hebin ne a lê yek rexnal a dike da ku xwe berfirehtir bike û baştir bibe. Ka em herin pirsên nirxandinê jî divir di pirsa yekê de bi pêşketina wêjeyê encama çi bû? Me got encama hezir e. Eger mirov dihezire, mirov kêmasiya dibîne helbet ev hezrê hanê jî hezrina nû çê dike û di afirîne ji ber wê jî cîhan jî wan hezran bandor dibe. Em bêjin bandora pêşketina wêjeya cîhanî ya ser wêjeya Kurdî çi bû? Çawa bû? Divir de me got dema ku li alîkî em bêjin dibistanê wêjeyî li pêş dikevin, em bêjin dema ku Rûnesans çê dibe, dema ku em bêjin civakên din pêşketina di nava xwe çê dike helbet di nava gelê Kurd jî de ew bandor çê dibe û bandorî rasterast li wan dibe. Yani heger di ana di nav wêjeya Kurdî jî bixebite ev dibistanê hanê temamî di nav wêjeya me de peyda dibe. Pirsa siya jî dibêje tu jî çend rêbazên wêjeyê lîkolîn bike. Divir di pir serçîtê rêbaz an jî em bêjin
rêbazên ku wêje çawa li pêş dikeve gerek mirov vajî berçava bigire. Meselen em karin bêjin ji ber ku civaka Kurd em bêjin di perwerdê zanîngeha li derbas nebûne, di perwerdê akademîk li derbas nebûne, di perwerdê em bêjin pêşketî derbas nebûne, em gelek gotim di nav işkenceyê de, di nav qirkirinê de, qirkirina çandî de, qirkirina ziman de, yanî em di nav van şer û pevçûna de me jiyan kiriye, em tim ji zimanê xwe û çanda xwe qedexemane. Ji ber vê jî ev netewê din xwe li pêş xistin. Gelê Kurd derfet, ew derfet li pêşiya xwe nedît û karibe xwe bigihîn vê astê. Lê di dema me îro de em dibînin ku li Rojavayê Kurdistan li gelek derên din akademî vedibin, zanîngeh vedibin û hêdî hêdî ev wêje û ev perwerde jî li pêş dikeve. Ji xwe di demên bê de helbet wê ev encam jî li berçava diyar bin. Li gorî xwendevanên an jî xwendekarên ku îro di dibistanê xwe de dixwînin, bi zimanê xwe îdayîkê dixwînin, zimanê Kurdî, ev jî sedemeke ku wêjeya wa jî li pêş bikeve. Xwe îro taybetî em ê li ser dibistana sembolîzmê biaxivin ku ew jî berdewamiya dibistanên din e. Ji xwe dibistana sembolîzm ew jî rêbazek wêjeyî felsefî ye ku di derbarê pêşketina bêjin Hizir de ye. Ev rêbazê hanê jî bêjin di dawiyê desta sala dawiyê de hatiye dîtin, an jî hatiye afirandin. Rêbazek wêjeyî û felsefî ye ku hemû têgîn, gotin, helbest, stran û her wekî din di riya ziman de nayên bikaranîn û gotin. Sembolîzm ji xwe em bêjin ew van pirsgirêkan em bêjin yan van xalan derbirîn dike û ev jî bikaranîna hin sembolan, an jî hin nîşaneyan, an jî hin gotinên taybet û awazên gotinên ku bi awayekî xurt an jî bi awayekî wateyayê xurttir be, em bêjin derbider û bi formeke veşartî jî bandorê li heman wateyê dike û pêk tîne. Lê divê em tiştekî dî jî zanibin, gelo ev sembolîzm ji bo çi em bêjin ev hizir çima li pêş ketiye û çima em bêjin wêjevan an jî zaniyarên vê dibistanê xwestine got vê nêrîna xwe an jî hizrê xwe li pêş bixin. Ji xwe di sembolîzm di nav wêjeya Kurdî de eşkere û rasterast jî diyar e. Em karin vêna di nav wêjeyê di nav helbestê Ehmedê Xanê de bibînin, taybetî em karin di nav destana Mamûzîn de ku çawa Ehmedê Xanê sembol jî bikar anîne. Ev gişt dikeve warê em bêjin lîkolînê de. Lê divîya ev wate di gelek cîhan de berfireh be û bêk bikar anîn. Yanî divê berfireh bê bikar anîn. Di vir de jî em têgehên, em tê digihêjin ku sembolîzm an jî sembol û hizir ramanan bi awayekî neyekser derbirîn û ravedike. Yanî em çilo karin mînaka bînin? Meselen dema sembolik hebe an jî em bêjin tiştek hebe dikare biriya sembolekê din de nîşan bike. Yanî em bêjin qiralên hene an jî desthilatdarên hene ku gelekî zilmê li gelê xwe dikin, lê wêjevanê wê welatî nikarin rasterast em bêjin li hemberî van bisekinin ji ber ku metirsî ser jiyana we heye, lê rêbaz nadib kartînin, sembol nadib kartînin. Yanî mînak merok kare pirtûka an jî çîroka kelîla û dimne ku çawa em bêjin wek lawiran kirine sembol û her yek jê em bêjin temsîla tiştekî dike. An dijî merokarî mînaka Mamûzîn bîne ku zîn û mem û beko her yek
sembola tiştekî ye. Yani heger em bibînin got beko sembola xıyanetê tê diyar kirin, ji xwe zîn û mem jî sembolên hişkirinê têne diyar kirin. Ev her du jî wek dibêje di wêjeya Kurdî jî de derbas dibe. Em bi hevdûre berdewam bikin. Di sala 1808 de ji xwe di nava wêjeya Ewropiya de belav bûye. Yani piranî li Ewropayê ev rêbaz belav bûye û di nava helbestên stranî de jî wek dibêje şopeke kûr û dûr di helbestên cîhanî de hiştiye. û stûneke wêjeyî yê felsefîk û di felsefeyê de ango bêjin wêjevanê an jî feylesûfê wekî Kant jî ew wek dibêje ev hezir dayî pêş. Ji xwe wekî dijî li pêşiya ramanên cîhanî derî ve dike guhîna bêjin gelek hezirê dijî li pêş bikeve. Dibistana sembolîk di pêncî salên dawî de sed sala nozdan de wek me got sed sala dawî de em bêjin li Fransayê derketiye holê. Ji xwe li Fransayê ev rêbazê anê an jî wek metod got tê bikaranîn ev têgeh li pêş ketiye. Li wir jî em bêjin di sala 1886 de jî wekî dibistanekê hatiye dîtin, yanî wekî dibistanekê fermî û naskirî. Di vir de jî weke rêbazekî baş jî tê pejirandin. Helbestvanê Fransî em bêjin Baudelaire, Charles Baudelaire jî ew jî wek pêşengê wê jî tê diyar kirin. Got navê name û birengekî sembolîk û xwerû nivîsandiye. Yani ji xwe ev nivîsandina hanê ew me got jî ew wek name wek rêbazê sembolîzm jî tê de kara aniye. Ji xwe di vir de Rambo yekemîn xwendekarên Baudelaire dibêje helbest ji peyvan bêjin pêk tê û ji peyvan pêk tê û tê afirandin. Ne ji ramanan ji xwe evaya nerîneke. Ji xwe wekî dijî Stîvan çi dibêje? Dibêje ji xwe Stîvan ew serokê dibistana sembolîk e. Dibêje sembolîzm di nava nivîsên bêjin helbestvanên Emerîkî de ên mîna bêjin Alon an jî Edgar Allan û bêjin Ernest jî tê diyarkirin û tê xuyanîkirin. Ji xwe vana wek got dibêje ev rêbazê hanê di nav helbestê wan de diyar dibin. Sembolîzm di nava Kurdan de jî ji demên berê de hatiye dîtin û bi taybetî di helbestên Ehmedê Xanî de, yanî di Ehmedê Xanî de ji xwe me berî got û di Melayê Cezîrî de ji xwe Cegerxwîn û Osmanê Sebrî û her wekî din bi piranî ji aliyê wêjevanên menî Kurd de hatine bikaranîn. Sembol ji xwe li vir taybetiyên dibistana sembolîzm em bi hevdûr lêmlerin dibên sembol ji xwe nepenî helbestvanên vê rêbazê berê xwe didin bêjin nepeniya veşartin û raz. Yani divê tiştên veşartî tê de hebin wek xeza yanî wek sir wateyê û dûrî rêbaza vaciyê yani dûrî mantiqê ye. Em bêjin hûrbînî û zelaliyê hûrbînî û zelaliyê dikevin ji ber ku ew wekî pexşanê nava rêbazan dinêrin. Yani wekî pexşanê jî li van rêbazan dinêrin ka em herin li xala dijî binerin. Wek got vir jî xuyaye muzîka helbestê helbestvanên sembolîk baldarî li muzîka helbestê bilêvkirina gotin û malikan kirine. û sûd ji enerjiya dengî ya tîp û gotinên kêt û pêkhatî wergirtine. Yani dibêjî çi dibê ew
xwediyê em bêjin êgo bi piranî giringiyê didin sembolîzmê vê rêbazîhanê bi baldariyê didin mûzîkê û didin em bêjin bilêvkirina gotinan yanî divê tiştên li ber çav diyar bibin wekî din jî enerjiya dengî û gotinên kit got sûdê gelekî em bêjin jê werdigire. Wekî din jî dibê heta got ev enerjî li cem kesî an jî kesa afirîner derbasî rajeya derbirîna derûnî û veguhêzî ya xwendevanan bibe ji ber vê yekê jî sembolîzm xwe dûrî qeyd û bendên klasîzmê xistine. Yanî di vir de klasîzm ji xwe me got ew qalibê xwe dispêre kevneşopiyê an jî tiştên em bêjin got derbas bûne xwe piranî dispêre em bêjin kevneşopiya. Lê em bêjin sembolîzm wê got dibêje xwe ji va qeyd û bendan rêzgar dike û dixwaze bi rêbazekî nû wê got dibêjî tevgerê bike. Em bêjin helbestên taybet bi xwe nivîsandine û xwe ji em bêjin ji rêzbendê rêzgar kirine. Ev bexşan jî di helbestên em bêjin Baudelaire ên bi navê helbestên pexşaniyê em bêjin yên biçûk jî de hene. Ji xwe di vir de giringiyê dide em bêjin pexşanî jî an jî dixwaze wilo berfireh sembola diyar bike tiştên got em bêjin rasterast bandor lê nebe. Yani mesela me gava digot heger kesik li hemberî te dagirkerek li hemberî te bisekine dikarib sembolekî di wîna nîşan bide. Ne guncav yani got rasterast pêşberî wîna serî hilde. Ev jî em bêjin mînakawê ye. Zimanê nû zimanê nû em bêjin sembolîzman xwe dûrî zimanê kevin û klasîk û ferhengan xistine. Em bêjin heta got gihîştiye astekê got wekî rêbazeka azad hatiye nasîn. Yani ji zimanê nû jî sûd wergirtiye. Yani dibêje divê tiştekî nehe. Yani divê tiştê nûjem karbîne. Ya ew tiştê klasîk û tiştê wilo kevin û qalibiyet nema pejirîne. Dibêje gerek sembolîzm li gorî zimanê xwe zimanê ferhenga dûr bixe divê tiştekî nû biafirîne û xwe bigihêje astekê got rêbazê azad wê got dibêje pêş bixe serbest bi yanî. Wekî din jî dibê zimanê hestan divê ku helbestvanê vê rêbazê her tim xwediyê hestên geş be. Ji xwe di vir de giringî dayê hestan yanî divê êgo li ser vê rêbazê bixebite divê em bêjin hestên wî geş bin. Ka em li pirsên nirxandinê jî binerin. Sembolîzm di nava Kurdan de çawa dest pê kiriye. Ji xwe me got sembolîzm di demê kevin de di nava gelê Kurd hatî bikaranîn. Lê ji ber got em bêjin dibistanê me êfermîtin nebûn, desthilatdariya me an jî serdestiya me tin nebû. Ji ber vê jî gelê Kurd nikarîbû ev qesî derfetin nebû got gelekî pêş bixe. Ji ber wê jî di nava wêjeya me de ev ekol an jî ev dibistan hemû pêda dibin. Heger em li Ehmedê Xanê binerin, heger em li Melayê Cezîrî binerin, ji xwe gelek sembolê bi vê mijarêvgirî dayî bikar anîne. Wekî din jî helbestvanê sembolîzm bi çi rengî helbestên xwe dinivîsîne. Ji xwe me got giringiyê didin çi? Ev rêbaz giringiyê didin hestên bicoş, timî xwe ji qalibê klasîzmê rêzgar bike û berê xwe bide em bêjin tiştên nûjen. Yani bêjin tiştên azad, tiştên pexşan, tiştên got nû têne afirandin. Ji ber vê jî ev rêbaz pêş dikeve. Li ser ji xwe pirsa siya jî heye. Li ser helbestvanekî ku sembolîzm kar aniye lîkolên bike. Ji xwe ev jî mijara lîkolînê ye. Gelo em bêjin hem cîhanî bijî û hem jî nav gelê Kurd de be.
و جوانک گو بیجن سمبول کارانینه اون کارن لیکولینه که سر بکن و برفرهتر اون وینا ناس بکن شخوا ام درباسی خالکی دی جیبن هلبستا پیچایی او جی جوره هلبستیه کام هفدور لی تماشا بکن دوی هلبستی ده پیوستی بیجم چه هیه دنگین لداوی ریزکا یکم و یا چارم هلبستی وکه هفن يعني ام بيجن چار خطن چار خيزن خيزا يكمين وخيزا داوي ام بيجن وكافن وحردو كينيفيجي وكافن شخد برجد هر وها تخستن كو رزبن دا رزكا دويم وسيم شي همام بن يعني دبر دبام ديار كريه افتي واتيا سنتيبا و وكافن وبا وكافن جا وكافن دا وكافن البرشي يعني ام قارن الميناك بنرن شخد ميناك يده افهل بس هاتيه دائم تشي دنگي تتي بروجو وشف بالا خبتني دي بير رادبن جموجان كف سيرانه جرنگي امبيجن قدرتي شخد لبنن قدرتي وافجي دنگي تتي لأف شف وكف أف حرد وكفاتنا لقدرته وبيجن دنجتتي وكفن شغل قوري بيجن تيراجي أف حرد بهفن وكفن وأف حردوشي قافيا وانا وكفن أفجر بيجن هلبت ستا بيشاي يعني بفير بازي مكارن فقيا طيراش وفقيا طيرا أف هلبسبوتية امي انها سخوا هلبستا چپراست اف هلبستا چپراست جي او جي جوريك جي جوريا هلبستي كام لويجي تماشا بكن دوي هلبستي ده شخوا وكافيا دنگين لداويا رزقا يكم وقود بيشه هلبستي ويا سيم بيويسته يعني هگر چار به گرک یکم و ام بیجن سیم و کفبن و دشی و کفبن امی شخوا معنا میناکاوی جی بینن هر وها تی خستن کو رزبن دا رزقا دویم جی و چارم جی همان بن يعني هگر ام بنارن مثلا تیپا ب ج د ف شخوا كام ميناك بنرن بيد ورد چدانيه اگر ام بالا خبتنيتي شخوا مثلا هيج من دل هرجان دي بالا خبتنيتي دبي صوتيه آري تما هشو عاقل شوشان دي سوسو بيماري تما شخوا هرشان دي و شوشانده اف آنده اف وكهفن و اف جي آريمته آري تما اف جي آري تما ببورن آري تما و اف جي آري تما و اف جي شوشانده و هرجانده ببيرنگي امكارن اشيرو بكن شخوا افايا بيجن لسر وينا اف طوانگا پاشينك هاتي انجي پاشينك و الفرجي تما اف جناف جي باشين كاتيه وكي ديجي الفر طوان ديس باشين كاتيه والفرجي ديس جناف ما جو جناف كليكر وكي دن طوان اوانا دبن باشين شو دبرت هلبست زلاله كا امهرن بيجن واتين بيواجي شو سوس دبي فلانكسو سوس بويا يعني دين بويا آنجي نخوشي دروني بيرچه بونه وشخوا بيمار يعني نخوش يعني بحال بروش افجي تيدا ديار دبا وكي ديجي شخوا لغوريغو ما اف وانا آنجي اف جورين هلبستاش مجي فهم كر ام دقهين داويا بيواني هيفيدارن جو سودك باش جيگرتبه حيوانه يقدن هم بمينن خير وخشيك